جا دەستپێکە ئیساڵڤە و حەتەنها gelek caran Tirkiye bi heman teknîkê birêka dronan êrîş encam dane bi hurgulî em ê ji war behes bikin ka di îsal de artêşa Tirkiye çend êrîşên bi vî awayî li tevaya Rojavayê Kurdistanan jî Bakurê Rojhilatê Sûriye encam dane. Di encama van êrîşan de ziyan çibûne li her bajarekî çend êrîş hatiye encam dan em ê hemî van hurguliyan niha birêka van amaran ji were eşkere bikin. Bi giştî ji destpêka salê û heta niha Tirkiye 37 êrîşên bi dronan encam daye. Di encama van 37 êrîşan de 19 kesan canê xwe ji dest dane çi şervan bin yan jî welatiyên sivîl bin. Her wiha 25 kesên din jî birîndar bûne ev ziyanên giştî yê van êrîşane ji bilî ziyanên darayiyên zêde ku gelek caran ji xwe otomobîl têne armanc kirin, çend baregeh jî hatine armanc kirin ku ziyanên madî jî hebûn ji bilî van ziyanên canî. Niha me behsa hin êrîşan bikin ku li navçeyên cuda hatine encam dan. Bi taybetî em ji Tiltemirû Zirgan dest pê dikin. Tiltemirû Zirgan du bajarokin ku gelek caran dibe armanca Tirkiye, artêşa Tirkiye bi berdewamî gundewarê van her du bajarokan topbaran dike. Lê ji bilî wê di îsal de 6 êrîşên bi dronan li Tiltemirû Zirganê encam dane. Di encama van êrîşan de kesekî canê xwe ji dest daye, 11 kesên din birîndar bûne, 7 şervan û endamên esayîşê bûne, 5 jî sivîl bûne. Ji êrîşên ku li ser Tiltemirû Zirganê hatine encam dan dixwazim behsa êrîşa çarê Nîsanê bikim ku navenda esayîşê li Zirganê hate bûn bebaran kirin, di encamê de 3 endamên esayîşê birîndar bûbûn. Em biçin navçeyeke din, em biçin Qamişlo. Li Qamişlo artêşa Tirkiye 4 êrîşên dronan di îsal de encam daye. Di encama wan de 6 kesan canê xwe ji dest dane, di nava wan de serkirdeyên hesedê jî hene, neh birîndar jî hebûne, sê ji wan şervanin. Em behsa hin êrîşên Qamişlo bikin. Di yekê Nîsanê de otomobîleke hêzên leşkeriyan çar hat armanc kirin. Şervanek bi navê Derar Cuma Hemza di encama wê êrîşê de canê xwe ji dest da hunermend Ferhad Merdî li gel kesekî din birîndar bû. Ji êrîşên din ku li Qamişlo hatiye pêkanîn êrîşa Sîhê Gulanê bû. Otomobîlek li Qamişlo hata armanc kirin, Mizgîn Botan şervana YPJ di encama wê êrîşê de canê xwe ji dest da li gel kesayetiyekî Kurd bi navê Kesra Melek. Her wiha du şervanên din yên YPJ birîndar bûbûn. Di roja nehê Hizêranê de dîsan artêşa Tirkiye bi droneke êrîşî pêgehekê li nêzîkî goristana Şehîd Delîl Sarûxan li Qamişlo kir, 5 kes di encama wê êrîşê de birîndar bûn. Di 22 Tîrmehê de otomobîlek li ser rêka Qamişlo Tirbespiyê hat armanc kirin, serkirdeyek di hêza dija terorê de jiyan tolhildan, her wiha serkirde di YPJ de roj xabûr li gel endama dija terorê barînbotan canê xwe ji destan, sê serkirde di wê êrîşê de canê xwe ji destan. Ev li Qamişlo. Em biçin herêma Şehbayê ku Til Rifetê jî li xwe digire. Li herêma Şehba di îsal de 8 êrîşên dronan hatine encam dan. Di encama van êrîşan de 2 kes birîndar bûne, ti kesî canê xwe ji dest nedaye. Ev kesên ku birîndar bûne jî leşkerên artêşa Sûriye bûn. Roja 19 Tîrmehê droneke Tirkiye avahiyek an ku navçeya Til Rifetê bi xwe armanc kir, di encamê de du leşkerên artêşa Sûriye birîndar bûn. Ji herêma Şehba em berê xwe bidin Kobanê. Li Kobanê jî bi taybetî di van demên dawiyê de êrîşên dronan zêdetir bûne. Lê di îsal de ji destpêka salê û heta niha 6 êrîşên dronan li Kobanê hatine encam dan. Di encama van 6 êrîşan de 6 kesan canê xwe ji dest dane, 5 serkirde û şervanên hesedê li gel welatiyekî sivîl. Di 20 Nîsanê de otomobîlek li ser rêka Edîq û Toxat ku ser bi Kobanê vene du gundin armanc kir, sê şervanên YPJ canê xwe ji dest dan. Di 11 Gulanê de dîsan otomobîlek li ser rêka Kobanê Helebê
هات بوون بە بارانکردن کەسێک کۆ خەلکێ باکوورێ کوردستانەیە بناوێ ئەکرەم ئۆستک جانێ خۆش دەستە. Di 21 tîrmehê meha derbasbûyî de du caran dronên Tirkiye Kûbanê armanc kir, du serkirde bi navê berxwedan Kûbanê û Kendar Rojava di encama wan du êrîşan de canê xwe ji destan şehîd ketin. Ev êrîşên herî diyar û xuya bûn yên Kûbanê. Em berê xwe bidin Eyn Îsa. Eyn Îsa jî gelek êrîş lê hatine encamdan 6 êrîşin. Di encama van êrîşan de 5 kesan canê xwe ji destan e ji hesedê û esayîşê bûne. Mizgîn Kûbanê serkirdeya YPJ yek ji wan kesan e ku di encama van êrîşan de canê xwe ji destan li gel 4 endamên esayîşê bi taybetî di duyê tîrmehê de ku droneka Tirkiye otomobîlek li gundê Tilsemin li Eyn Îsayê armanc kir di encamê de serkirdeya YPJ Mizgîn Kûbanê canê xwe ji desta. Di roja 28 tîrmehê de cardin droneka Tirkiye otomobîleke esayîşê armanc kir 4 endamên esayîşê bi navê Beşar Mihemed, Cîhan Mustafa, Sara Mihemed û Selam Mustafa canê xwe ji destan. Em biçin navçeya Cizîrê bi taybetî me behsa Amûd û Dirbêsiyê bikin. Li Amûdê û Dirbêsiyê di îsal de du êrîşên dronan hatine pêkanîn. Di encama wan de zarokekî canê xwe ji destaye, 3 kes jî birîndar bûne. Êrîşa Dirbêsiyê tenê ziyanên maddî hebûn. Ji wan êrîşên ku hatine encamdan li Amûdê û Dirbêsiyê êrîşa gundê Bihêriyê ku ser bi Amûdê ve ye duyê Sibatê hatibû pêkanîn. Ev zarokê 11 salî yê ku canê xwe ji desta navî wî Mihemed Kelah bû. Zarokekî din jî di encama wê êrîşê de birîndar bûbû li gel mamosteyekî dibistanê welatiyekî din. Di roja nehê Nîsanê de gundê Tilkibis yê ser bi Dirbêsiyê ve hat armanc kirin û di encama wê êrîşê de ziyanên maddî, ziyanên darayî hebûn, ziyanên canî nebûn. Em biçin min bic. Bajarê min bicê jî ew jî gelek caran rastî topbaranê tê lê êrîşên bi dronan ku îsal hatine encamdan jaliyê artêşa Tirkiye ve li min bicê 4 êrîş bûne. Ziyanê wê bi tenê maddî bûn. Em biçin Dêrikê. Li Dêrikê jî êrîşek hatiye pêkanîn di îsal de dîsan ziyanê wê tenê maddî bûn. Êrîşa ku li Dêrikê hatiye encamdan di roja 28 Hezêranê de bû li gundê Xanaserê ku li wê derê Tirkiye birêka dronekê êrîşek encam da bû ziyan bi tenê darayî bûn. Hinek amar bûn me dixwasî min ji we re bînin ji xwe di salên derbasbûyî de jî her dîsa êrîşê bi dronan hebû lê di îsal de ev êrîş hem ji aliyê hejmarê ve hem ji aliyê ziyanên wê ve gelekî zêdetir bûne.